Slav hevalno hêvîdar merkez baş e. Rûmeta mirovahî hate parastin li Kobanî. Lewmayê me got maneviyeta Kobanî heye, wateya Kobanî heye. Bi tu şiklekî dibêje aliyê dewleta Tirkiye ve neyê dagir kirin. Yani Kobanî ciyê ku Daeş lê hat şikandin cara yekem Kobanî ye. Ciyê ku dünya alem ji gefa Daişê rizgar bû Kobanî ye. Ji ber vê yekê mijdarê roja cîhanê a Kobanî dibe ew ruh were parastin û carekî din mirov destûr nede ku ev bajarê xwedî maneviyetekî mezin bikeve destê dewleta Tirkiye. Milletê me yê Bakurê Kurdistanê heqê wan tune ye dewleta xwe bişîne ser Kobanî. Dewleta Tirkiye dewleta Kurdên Bakurê Kurdistanê ye. Dewleta Tirkiye eger êrişê Kobanî bike her ferdekî ku li dij derneketiye sujdar e. Dewleta Tirkiye bi yek şiklekî dikare bisekine. Berxwedana milletan. Berxwedana milletê Kurd ê li Bakurê Kurdistanê ancak dikare pêşî li dewleta Tirkiye bigire ji bo êrişneke ser Kobanî. Her Tirkê ku li hember dewleta xwe dernekeve sujdar e, gunehkar e. Sibê du sibe her Tirkê ku li hember dewleta xwe derneketiye nikare behsa biratiya Kurdan bike. Nikare bibêje Tirkê ku ji Kurdan hez neke ne Tirkiye Kurdê ku ji Tirka hez neke nizam ne Kurd e tiştê wisa fasafîs û idî derbas nabe. Anha kî çi dike bike bila anha xwe nîşan bide. Televizyonên ku xeweke muxalîf nîşan didin. Tirkên demokrat, Tirkên çepgîr kî dibe bila bibe. Dibe îro dibe xwe nîşan bide ku ew li dijî dewleta xwe disekine ji bo êrişneke ser Kurdan. Wekî din çare wî tune ye. Ev yek. Tu mafê min tune ye însanan bişînim nava rafên qesedê tenê dibêjim serî rakin mafê xwe ê sivîl bikarbînin, mafê xwe ê rewa ê qanûnî bikarbînin ji dewleta xwe re bibêjin baja me, perê me, nanê zarê me nexin xizmeta şerê li hember Kurdan. Neçin navêjin ser Kobanî pere meaş nedin wan çeteyan êrişê ser Kurdan nekin bi perê me. Ev heqê we ye. Daxuyaniya İsraîlê çi ye? Dibêje dewleta Tirkiye re heddê xwe bizanibe tu nikarî ji min re bêjî tu dagirkerî ez İsraîlim axa xwe diparêzim elbet ama tu dagirkerî. Te sedî 15 axa Sûriye kiriye bin kontrola xwe tu çeteyan xwedî dikî ber didî ser Kurdan heddê xwe zanibe ê dagirker û qirker jî tu yî dibêje İsraîl. İsraîl daxuyaniyên bê bingeh yên Wezareta Karê Derve ya Tirkiye yên di derbarê Sûriye yên li dijî İsraîlê de red dike dibêje rastî evin. Rastiya ku İsraîl pêşkêşî dünya alemê dike dewleta Tirkiye dike bi vî şiklê ye Türkiye baweke sistematik destdirêjî li xaka Sûriye dike. Destdirêjî yani tecavüzê axa Sûriye dike. Ev pêvajo bi operasyonên askerî yên salên 2016, 2018, 2019 dest pê kir heta niha berdewam dike. Tirkiye heremên wekalet ava kiriye ku komên çekdar yên wekî artêşa niştimanî ya Sûriye dibin kontrola wê de yê tev digerin. Niha nêzîkê ji sedî 15 axa Sûriye dibin kontrola hêzên Tirkiyeyê li van hereman pereyê Tirkiye tê bikaranîn, şahê bankeyên Tirkiye tê bikaranîn, xizmetên posteya Tirkiye tê kirin. Yani çi ye bi şiklekî te axa Sûriye ilhaq kiriye. Tu radibî bi vî halê xwe İsraîlê sujdar dikî. Her wiha artêşa Tirk bi balafirên xwe bi dronan bi nesaziyê herema Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bombebaran dike gotinên İsraîlê ne. Tirkiye piştgirî dide hêzên cihadîst ên ku li Sûriye li dijî Kurdan tev digerin. Welatê herî dawî ku dikare behsa dagirkeriya li Sûriye bike Tirkiye ye. Tu hincet, tu bahane ji bo berdewamiya êriş û tundiya Tirkiye li ser Kurdan tune. Yani Türkiye ji xwe re tu bahane nikare ava bike çima êrişê ser Kurdan dike. Ev gotinên İsraîlê ne. Mesele marifet ne dibe hêzbûnê de ye binêrin. Dewleta Tirkiye çek û silahê wê pir û pir balafirê wê hene şîrîgê NATO'ye nava naft endama NATO'ye tamam. Bi hêz e yani. Bixwaze dikare were. Ama marifet ne ye? Marifet ne di dewartiyê de ye, di hoftiyê de ye, di êrişkirinê de ye. Marifet ew e kî mafdar e. Ya ê mafdar emin erê, ê mafdar qesedê erê. Ama digel mafdarbûna me jî çima dünya alem piştgirî nade me. Me çi kiriye bi xelkê ya? Hêza herî mezin mafdarbûna însan e. Ama ji bîr nekin. Ya herî mühim îrada însan e ve ya ne propaganda ye. Hele bila milletê Kurd rabe ser piya li Tirkiye. Hele bila 2 milyon 3 milyon insan rabin nasnama Tirkiye bavêjin sokaqê bibêjin eger tu êriş bikî Kobanî em nasima te diqelişînin
û em işte cihê dibin. Şertê me yekem ev e. Tu mîna însanan eger li hev werî bi rojevara em ê bi hev re bijîn. Wê demê em ê bibînin ka îrade bihêz e yan çek û sîleh bihêz e. Bawerî bihêza xwe ya cewherî bînin. Tu weke millet keç û xortê xwe Keleşnikov bidî piştê wan û bişînî hember wan tank û topên mezin di binê wan balafiran da û tu pişt re jî wisa sêr bikî, wê demê têkçûn dest pê dike. Elbet wisa ye. İnsanê ku têkçûna li Efrînê rexne dikin, serê kaniyê rexne dikin, bila li xwe vegerin bibêjin min çi qas dengê xwe kir. Min çend însan îqna kir ji bo rabin ser xwe li hember dewleta Tirkiye bisekin. Tu wextê wan zarê xwe tu bişînî pêşiya şer, pêşiya tank û topên mezin û tu paşî jî wekî hekem dûr ve binêrî nabe. Şerê gel yê şoreşkerî ew e ku tu pêşî li dewleta xwe bigirî. Dewleta Tirkiye ya tê ye, pêşî lê bigirî arkadaş. Ya heqê te tune tu mala xwe de bisekinî û televizyonê temaşekî û li vir re temaşekî û tu bijî ka wê çawa be. Tiştekî jî nabe. Em tenê dimirin wê demê. Çi dikin bikin, aniha bikin. Dema Mamoste İbrahim çi digo? Îro roja qîyametê ji bo Kurdan. We çi kir îro dikî. Sibê derengê. Dewleta Tirkiye eger êrişê ser Kobanî bike û milletê me Bakurê Kurdistanê rabe ser xwe weke civak û dewleta Tirkiye li Kobanî têk biçe û mecbûr bimîne vekşe, yani weke Daişê eger têk biçe, bawer bikin di tekoşîna 5 salan ya li hember dewleta Tirkiye'de Kurd wê serkeftina xwe îlan bikin. Dem baş silav.